Jin jiyan e. Jin hebûn e, jin afirînera vê jiyanê ye. Ji dengê jin û jiyanê, ji Star FM, ji hemî bîner û temaşevanên hêja re dema we xweş be temaşevanên ezîz. Careke din bi xelekek nû ji xelekên meha Remezanê û ji bernameya mêvanê mala we em bi we re ne. Bîner û temaşevanên hêja ji xwe hîn gera me di malê dayikan de bi fêrkirina xwarinan em bi hev re ne û gera me jî hîn dewam dike. Em îro careke din li bajarê Tirbespiyê ne û li gel dayika Nezha ne. Em ê niha bi hev re derbasî gel dayikê bibin. Şîva dayikê çi ye, îro ya dê çi hazir kiriye û em ê fêrê kîja xwarinê bibin em ê bi hev re nas bikin. Belê em bi hev re derbasî gel dayikê bibin û şîva dayikê nas bikin. Belê bîner û temaşevanên hêja ji xwe me got ku em îro mehvanê dayika Nezhan in. Bi xelekek nû, bi dayikeke nû re careke din em bi hev re ne. Ya dê destpêkê ji bo te dem baş, hêvîdar im ku rewşa te baş be. Ser çave ye ehl û sehlen, Gelek spas. Sax be ya dê rojiya we Xwedê qebûl bike, meha Remezanê li we pîroz bê. Sax be Rabbî li gelê Kurd û Umetê hemikî pîroz bê bo hemike. Gelek spas Yadê kêfxweş bûn. Belê Yadê ji xwe di mehvanê mala we de kom ziyareta dayikên hêja û ezîz ê weke we dikin. Ji xwe em îro kêfxweş bûn kom bûne mehvanê we careke dî jî destê we sax bê gelek spas. Ser çava. Gelek spas ji bo te. Belê bînerê me ji xwe niha weke ku li pêşiya me jî didê diyarkirin dayê ji bo bernameyê me îro kutilka çêdikê. Em bi hev re bi hev re fêrî çêkirina kutilkan bibin. Belê yadê em niha bi hev re fêrî xwena ku îro te hazir kiriye bibin. Em ji em bibêjin danek dest pê bikin heya ku em di heşayê ve derkevin. Yadê te dengê xwe çawa çêkir, te ji kengî bi hezirtiyê vê xwarinê kiriye? Ji xwe danik hûrik e. Hûrkê sever e û hûrkê sinde. Her dike tevlû hev dû dikin. Min saet dor 12 wa dere min nimend. Her carekê, her saetekê ez carekê diecînênim, distirihim yanî qinc. Du car sê car e û hewa tu dibînê hevîrê me gelkî xweş e. Gerek e were xemirandin jî yarê yan na? Na, na nû xemirandin bes yanî xwe direyihênê. Xemirandin nîne bes xwe direyihênê yanî xwe tê tu binimênê şixulê saetekê tê stirihê. Tê nixumênê naylonekê xatakê piştî saetekê careke dî tê stirihê. Gerek e çend saetan bimênê adê? Xwelê şixulê du saeta yanî. Gerek e du saetan bimênê belê. Belê bînerê me ji xwe kutilk jek ji xwarinê me kevnare ye yadê berê jî dihate çêkirin. A xwarinê me yê kevn in. Belê. Yadê heşwa xwe te çi xistiye nav te em zanibin heşwa te çawa hatiye çêkirin. Heşwa me heşwa min pîvaz in goşt e ji xwe. Goştê xwe kewita min sohr kir pîvazê xwe jî hûr kirin piştî goştê min yanî teqrîben sê rib çêkirin ez pîvaza dixime nav de. Û tu bi hemiya bi ser gazê bi hev re çêdikî belê. A şixulê deh deqa wilo jî ke tevlo pîvaza jî dimêne heta ew pîvaz dinerim dibin dikewtin. Belê. A û ez deynim cemlê min ji xwe teban bexdûnis bê bexdûnis nayê xwarin. Belê. Yanî ev gereke li gorî yek yanî jê hez dike çêdike yan heşwayê sabit wilo ye? Heşwayê sabit ev e. Biharat û de ev biharatê ne ser kêfa xwe yanî. A yek çawa hijê? Tu bivê tûşkê, tu bivê yanî wesat û bihara reş û sor em dixinê de. Gelek jê mihemera dixinê de yên bi rastî ji mihemera xiz nakim nav kutilka de. Ez ya sor û dermanê germê reş ez diximê de. Û bes. Em hinekî dûv em hij tawaş dikin. Ev na dûv e. Ha ê sewal. Ê sewal e. Dûvê peza hûrkir yanî mekînê. Micared niha kutilk bihe bikelin wê nav de helihê. Wê bê tawaş. Wê bê weke duh. Wê bê weke duh. Ya dê we berê jî ev xwarin çêdikirin. Yanî ji berê ve xwarineke kevn e. Berê jî eynî bi va tiştan dihat çêkirin. Eynî va tiştan bes berê bi yanî kehreba weke niha nebû goşt dikesidandin. Goşt dermale digurandin, xwe têr xwê dikirin, dikirina salika de piskê xaniya ve dikirin, ew goşt weke xwe dima xira nedibûn, ser tisê kêrê yanî ser tisê xwe hûr dikirin a û çê dikirin. Berê wilo bû. Goştê berê bi tehmtir bû yanî. Tehmtir bû ekîd e. Gelekî jî bi tehmtir bû. Yadê heya niha Remezan bi çi rengî derbas bû? Deh roj derbas bûn. Bi çi rengî we jiyan kir? Di nava deh roja de zehmetî hebû nebûn yadê? Xwedê re zehmetî nînin. Gelkî xweş e. Rojî gelkî xweş e. Sihet e ji însan re, paqijî ye ji însan re. A yanî her dirabin sibiha yanî hemû tiştê me munezem e yanî. Gelekî xweş derbas dibe. Yanî dem xuyayî ye heya ku piştî nîvro yek şîva xwe çêdike. A piştî nîvro tê kara şîva xwe kê û tê çêkê. Û yanî gelekî xweş e wextê yê nakî. Belê hedê di dema berê de bawer im hin. Pere, tiştê lûlo jî dikirine nav de. Mana wê çi bû? Yanî binekî manayê nas bikin îdî em meyzê bixin tu di xêtê de yan na? Manayê na ew ê hilê me berê wilo dibêjin. Dibê nû ê bikeve devera de bi Siûda. Eyo. Kam îro meyzê rûyê Siûda me di serekî ve derkevî. Yalla inşallah heva em jî cehz kirine. Ez diximî de ji xwe me şitna Tahir jî kirine. Her tim dixiye de ya tê? Her tim. Ebeden. Ez çê nakim illa ez pera biximî. Dayê edeta wê berê jî ji bîr nekiriye. Yanî me bi nanê kesî naşkê bûa. Na, yanî. Pê ve digihêjin. Belê ka îro me bi hev re rast bikin. Siûda vê malê serê kî ve bê. Ya, înşallah ka lê. Hêvîdar im. Belê yanî yanî ji mehên Remezanê ku xwarina cîranan jî hebû. Mirov xwarinê dide cîranê xwe. Hên ew adet li gel we heye ya tê? A, a, ya ew adet heye a. Em rastî em kurd. Xas nas kurd em adetê xwe bi rastîn ji bîr nakin yanî tu rastî bav û kalê xwe û duyê xwe û pîrkê xwe bi rastî em em ji bîr nakin. Ew adet bi rastî gelkî xweş bû yanî tisê wilo yanî qûs nexweş in yanî. Wilo tama remezanê tê. Tama rojiyê jê tê, tama remezanê jê tê. Ji bo xatirê zarokê min jî kê weke me yanî ji bîr nekin. Belê rast e. Dê dibêjin ku mal dibistan e mirov li malê çi fêr dibe mirov ser wê mezin dibe. Belê. Belê bînerê me heya ku ya dê kutilkeha xelas bikin em jî di ber re zelata xwe çê bikin. Em îro zelatê çê bikin heya ku ya dê kutilke xilas bikî. Belê ya dê ka em vegerin em bibêjin mijara xwe rojiyê de em dewam bikin. Ya dê rojî bi te re çawa derbas bû? Te zehmetî nekişandin? Înşallah tu nexweşî nîn ku bibê zehmetî li pêşiya rojiya te. Na na elhemdulillah xweş e, rojî xweş e. Belê. Ti zehmetî heta niha nekişandine. Belê ya dê xwarinên taybet bi rojiyê hene yan hûn di rojiyê de hemî xwarina çêdikin? Bawer im gelek dayik bû em xwarinê giran tê de çêdikin her roj. Rastî rê xwarin hemû birçî ne. Yani çavekî tiştê xweş digerî. Çê dikim yanî şamborekên, teftiya serî ser û pê em çê dikin, rovîna, çileyê jî ev xwarin têne xwarin. Belê bînerê me ji xwe yadê jî niha çêkirina kutilkan xilas kir. Ê niha jî dest bi kelana wê bike ne yadê? Belê. Yadê hûn dikelênin. Va ava me kerî. Em ê niha kutilkê xwe ne. Erê berê we bi çi qasî hûn ava xwe dikelêne? Xwedê şixulê 20 deqekî wilo nîv saetekê got av cemdî bê got av germ bê gelek jêr nabê. Belê. Hûn tiştekî dixin ava ava xwe de yan na? Xwê. Tenê xwe ya bê. Tenê xwe. Xwe ya xwe mê halo ji wê wextê kutilk kelê dernekevin ha halo tê hinekî. Yanî xwe jî gerekek bixiye de ya de yan jî. Na gerek. Ha gerek. Gerek xwe yanî tam ser dernekevin kelê. Va av bikelê. Ez çê nabê divê av bikelê. Divê bikelê baş bikelê belê. Yanî got nekelê tu bixê de çê nabê yanî wilo ne baş felişin wilo bes got telî kelî kelî ji xwe mê gaza xwe xurt bin ji wê zû bikelê. Bismillah. Yanî hinek hene bawer im ku tirka diqelêne jî ne tenê dikelêne. Ha rast e. Hûn çawa hez dikin yadê? Ê me hemik jî kê kelandî tenê dixwin. Kelandî xweştir in. Kelandî jî zeyt dikeve nava de giran dibin. Û gelek jê yanî hijê dikin qelandî. Pişî tu dikelênî tê dênê terefekî piçikî wilo bi cem din hê wilo germ çênabî yanî yek diqelênî difelişin. Bes bi şixulê deh deqa pênc deqa wilo bicem din êdî nav zêtê de diqelênî. Belê dê na gotê tu çi qasî di nava avê de gerek ew nekelandin? Xwedê hema ku ku belişê bikeve wilo bi ser avê dikevin hema şixulê rubek saet wilo deh deqa hesab hevîrê te. Her careke ku hûn Ha her careke defakê bixinê de şixulê deh deqa wilo Nava avê de. Kê li jêre divê a. Belê me jî ji bîr nekiriye em di nav de ne ka wê kî Pere serekî ve îro derkevin. Belê ya dê destê we sax bê. Belê ser çavê min xwezê xwe ya dike îro destê ve derkevin. Belê bîner û temaşevanên hêja li vir jî xwarina me hazir bû ya dê destê te sax bê. Spas dikim ku te ev xwarina him xweş him hêja ji bo me û temaşevanê me çêkir destê te sax bê ya dê em li vir jî digihêjin dawiya bernameyê xwe ger te tiştekî bibêjî. Me ez ê çi bêjim yanî weke bê xwarina me ya turasî ye û em gelekî hijê dikin û saeta wê jî kê xweş bi vê hatina we û. Gelek spas yadê destê te jî sax bê mal bi xwedî bê û her hebin. Ser çave ye ehl û seher. Gelek spas sax bê spas. Belê bîner û temaşevanên hêja û ezîz li vir jî em jî xatir dixwazin gihiştin dawiya xeleka xwe ji îro re heya xelekeke din her şad û bextewar bin.